Belê, niha jî Husnî Hirço Axa Berazî, kurê Hirço Berazî mîvanê min e li stûdyo ku navê pismamê xwe Hirço Axa navê pismamê xwe li kurê xwe kiriye. Husnî Axa, Kek Husnî bi xêr hatî. Çi xweş bû, çi xweş bû min bi kurdî ji te bibîsta lê mixabin bi kurdî nizanin. Dî serê we sax be berî her tiştî wefata Hirço Axa û hûn malbateke Kurd ya gelekî mezin têne naskirin. Çi hest dikî kek Husnî yanî hesê te hestê te çi ne ku bavê te li Kurdistanê tê veşartin li herêma Berzan tê veşartin? Berî her tiştî ez spasiya herêmê dikim li ser vê mêvandariya cenazeyê bavê min Hirço Axa rehma Xwedê lê bê. Çîrok û pirsa kurdî pirsek û çîrokeke ku em li malê ji biçûkatiya xwe ve dibêjin û girêdana me pêwendiya me bi herêmê re û bi serkirdeyên kevn ê Kurd û malbatên Kurd û hemû comerdên Kurd ê ku ji bo mijara Kurd de xebat kirine bi dehên sala behs dikin. Em li Libnanê xwedî bûme dema ku bavê min bi îdamê hatibû hukûmkirin û li derve bû, li serguniyê bû, hemû birayê me yên Kurd ji bakurê Sûriya yan jî ji vê derê ji herêma Kurdistanê serdana Libnanê dikirin. Wê hingê derfet li cem çêbû ku ez dîrokê nas kim û ji piştgirên sereke û yekî li merhûm Mistefa Berzanî em ku pêşwazî Serok berêz Serok erê kir li ser pêşwaziya vê cenazeyê. Dîroka kevin ya malbata Berasî ji bo Kurda em ji Diyarbekir ji Sirûcê ji beriya 400 salî ve em hatine Hemayê ku Bajarê malbata Berazî ye ku tê de navdar in, em malbateke navdar in bi xizmeta me ji gel re, ji milet re, weke xizmetkar ji bo berjewendiya giştî. Bavê min rehma Xwedê lê bê her tim digot nakokiyên ku hene di navbera hemû aliya de li cihekî tenê divekirin ew ji ber ku em em Kurd in ji ber ez mirovekî Kurd im piştgirî û hevkarî ew çareseriya sereke ye û her tim ev gotin û ev çîrok li mala me dihate gotin û Barzanî û Mam Celal serdana mala me dikin û kesayetiyên mezin ji malbatên mezin ji hemû aliyan li Tirkiya li ji Sûriya ji Îranê û her wiha ji Iraqê jî serdana me dikirin lê lê hat ku Wesiyeta wî ew bû ku were Barzan Hûn sibê jî cenazeyê wî dibin li Barzan vedişêrin. Kek Husnî Kurd hîn li li Hemayê mane yanî pêwendiya we van re heye Kurdên ku li Hemayê ne. Rewşa wan çawa ye? Belê, belê. Malbata Berazî ji malbatên mezin in li bajarê Hemayê. Ew ji 400 salî ve li Hemayê ne. Her sed salê talî dibe ku ne hemû bi kurdî diaxivin. Hirşo Axa kurdiya wî hinekî sivik bû. Ehmed Axa kalkê min kurdiya wî zor xweş û bihêz bû lê îro bajarê Hemayê rehê Kurd de nav de heta 60 heta 60 heta 70 sedî ji xelkê Hemayê rehê wa Kurd in, regeza wan eslê wan Kurd in. Xelkê ehlê me dixwest bavê min dixwest ku li Hemayê me were veşartin weke nimûne lê ji ber ku herêm hemû aloz bû li wê derê şer heye nedixwest ku hîç problemek çêbibe eger nikaribe. li Hemayê were veşartin li devera Barzan cihê rehmetiyê Mustefa Barzanî bû ji ber ku ew ji qehremanên pirsa Kurdî ye û rehma Xwedê lê bê Hirşo Axa jî rûberê Kurdî û pirsa Kurdî li cem cihekî biha digirt dibe ku em weke zarwê wîn em bi Kurdî neaxivin lê dîrok nikare ji bîr ke û pêwendiya xurt bi hemû herêmê re, Herêma Kurdistanê re û bi hemû aliyên Kurdistanê re nayê ji bîr kirin. Em beşdariyeke wî ne, roleke wî mezin hebû ku pirsa Kurdî di dilê me de çê xwe bikire. Ez dîsa dibêjim wesiya wî ne wesiyeke giring bû ji bo me ku yek ji tiştê wî her tim digot ez dixwazim li Kurdistanê û li Barzan Wesiyeta wî jî hûn bi cî tînin û wî li Barzan vedişêrin. Wekî din tiştek ti wesiyeteke wî din hebû Hirço Axa? Yek ji wesiyetên wî ê mezin ê bavê min rehma Xwedê lê bê temenê wî 96 sal bû dema çû ser dilovaniya Xwedê ew bû ku nakokiyên ku di bin ji kevin de hebin ku dibe hebin yan jî niha hene dibe ku Ew nakokî demkî bin lê dîrok ji wilo kûrtir e û ji wilo giringtir e ku em bîra xwe bînin em weke mirov hevkarî û hevgirtin di nav me de hebe. Ev bû her tim gotinên wî ji me re û ji kesê ku serdana wî dikirin û ji hemû serkirdeyên Kurd ê rêzdar ku dihatin. Îro beşdariyeke mezin li protokol li balafirxanê heye bi serokatiya berêz Serok Mesûd Barzanî û nivîsgeha wî kak parêzgehê Hewlêrê û hemû aliyên Kurdî ku em dibêjin ew birayê me ne hemû li wê derê beşdar bûn. Vê yekê ew nîşan da ku nêrîneke mezin di cîbicîkirina wesiyeta Bavê me Kol Barzan werê veşartin û ya dijî ku Kurd hevgirtî bûn ev jî rojeke gelekî Gelekî spas Husnî Herçû Axa kurê Herçû Axa mêvanê min bûyî. Careke din serê we sax be her bijîn. Zor zor spas.